مامۆستا سوزانم ji bajarê Tirbespî biçûçkanî ba ez hejresim dikim gelekî ev mewhîbe malbatan gelekî hêjî hebûn heta peymangeha resim xelas kir piştî wênekê ji ber sedemên wez ew derdiketim tewzîf icbarî bajarê Tirbespî zilosixîm ke mamosta resim demeke kur de şoreş dest pê kir ez tevî bûm ke mamosta peymangehê dibistana û haliyan em mucema dekar dikim ke komîta çalakiyata ku em bêjin ez çi diresmênim ez bi elwanê zeytî diresmênim û bi risas fehem elwanê mewadê tabîî dar teb herî tiştê wilo gelek efkar hene tu dikarî ji xwezayê bi xwe bibê û ji civaka me nî kurdî yanî bi şekilha ektir tiştê em diresmênin suretê şexsî ê şehîda ektir jî ji bo malbatê şehîda piçkî molarê wa pê bilind dibe yanî çi jî ji malbata şehîd re bedmênî hindika tişkê biçûçik ji aliyê me kêpekê bixî dilê wa de û tiştê lewheyê zeytîna her yanî bêjim em mersem nû vekiriye li bajarê Tirbespî me heda wiha derfeteke baş ji min qedime ardu ji min qedime ez mersemekê peymangeha wa bikim موافقا دما پشت جی زارok jî hene zarokê me nî kurdî ku civaka xwe nas dikin ji aliyê wênê kurdî be em bêjin tanûr tiştê wilo diresmênin xwezayê diresmênin me dest pê kiriye serê mihê de em dest pê dikin yanî me nav qîdkirina zaroka em bielmênin heyê cema em mezna jî dielmênin ke şexsiyat ke lewhetê ser hêdê ke elan û deayê ji tiştara ji bonê zaroka ji bonê bêdê wekî dê jî her serê di meha meredeke me heye ev lewhatê zarokê diresmêninê ez diresmênim ê kesî mezin tevî me bin yanî dielmin em meredê çê dikin ji bonî em diyar dikin ji milet re karî em pê dirabin em hêbîne jî dema milet ve tişta dibêne kêfxweş dibe û hineke dî jî dikeve dilê wa de bielmin em dixwazin gelekî miletê Kurdî xasetan ew bi cemalekê hê pêşkê jî yani şoreşê ji me derfeteke baş qedime ku hêbê tir em wehbê xwe pêşxin xastan ji bonî me yanî ke îdara zatî jî ji me spasname şiyand weke wênekê ser cihûdî me yanî derfetek wilo kêpekê dixê dilê me de me pêş dixe derfete herî xweşê cemê derbas bû filmê Kurdî Nefertîtî bajarê Tirbespîyê çêbû mamosta Elan Rojbêra bûbû û yani komîta şehîdrê wan pêra bûbû cemê me dîkorê mebeda Nefertîtî ji wan resmat ke resmat 5 lewha 6 lewha bûn piştî wênekê me dît pêwîstiyan me tiştê dî hene ew mewhîbe cem heye me dest pê kir ku em cîla jî xwe girt cilê muselselê filmê Nefertîtî ke elbîsê ke dîkor ke ekswaratê mumessilîne ê Nefertîtî xasetan ez şewilîm rastî jî filmekî gelkî xweş çêbû kedeka mezin hate danî imkaniyat jî baş bûn û wa jî texsîr nekir me kermandin kêpeke xweş gelekî kete dilê me de dema enû li bajarî me tişkî wilo mezin çê bibe rastiya her kesî ku vî tiştê xweşikî cemê dibîne û xwazê qey dike weke estarek ên texsîr nakin hemû meardê me neşatatê me bi ewil bi ewilê terbane sipar ji bonî wa jî